damezrandina Rêveberiya Xweser di Efrînê de li gelê xwe, şehîdên xwe û Rêber Apo û ya ku di şert û mercên koçberiyê yên Şehbayê de berfereh bû û dewam kir, pîroz dikin. Her wiha em banga xwe li gelê xwe yê li Efrîn û Şehbayê dikin ku zêdetir di projeya xwe ya siyasî, exlaqî û civakî de û civakî di Rêveberiya Xweser de bi riya xwerêxistinkirin, xweperwerdekirin, xweparastin, şerê gelê şoreşgerî û bilindkirina asta têkoşînê îsrar bikin û heya rizgarkirina Efrînê û herêmên Şehbayê yên dagirkirî têkoşîn û berxwedanê bikin da ku vegera ewle bi rûmet misoger bikin. Bijî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, Kantona Efrîn û Şehba, bijî Rêber Apo.